Dewleta Tirk a dagirker û çeteyên girêdayî wê 20ê Çileya 2018 êrîşên hovane li dijî Efrînê dan destpêkirin. Piştî berxwedana dîrokî ya gel û şervanan ku 58 rojan dewam kir, bajarê Efrînê hat dagirkirin. Koçbera bi navê Remziya Mihemed ku li taxên Şêx Meqsûd û Eşrefiyê bi cih bûye, behsa êşa koçberiyê dike û dibêje dema ew ji Efrînê derketin ji bilî şervanên wan tu kes li wan nebû xwedî. طبعا me her tiştek dî di Efrînê de. Ya للأسف. Em koçber bûn, em hatin me riyê xwe da, em nizanin em kê harin ku derê. Em gihîştin Şehbe, me Şehbe nizanî kî ye û li ku derê ye me nizanî. Em gihîştin wi derê, ge em kê ber vê xwe ber Helebê din, Heleb got ne ê we ye. Got biftilin. Em fitilîn. Em fitilîn Şehbe. Me pir muane li Şehbe kişand. Ostengi me pir kişand. Bi rêyê hevalo em ser lingê xwe sekinîn. Kêlek me sekinîn heval. Em goçberiyê nehesîn, hevalê di me li kêlek me bûn, mil bi mil. Teban wextê ke em ji Efrînê derketin, Me pir ostengek şand. Saet heft nîvo de sibê em ji îçiya Efrînê derketin. Em heft nîvo bi şev em gihîştin Şehbe. Yê lilesef me nedî ey dewlet, ey munezeme kêlek me sekinî. Remziya Mihemed bi dilekî şewat û rondikên ji xwînê Efrîn li bîra xwe tîne û bi hesret daxwaza vegereke bi ewle ya li cih û warê xwe dike. Ez bi xwe pir dilî min şewit. Ji bo Efrînê miletê me pir muane kişand. Ez yek lê berî ku ez bes dîsa me muqaweme kir. Me muqaweme kir heta rû niqtê dawiyê. Û paşê em dixwazin biftelin bajarê xwe. Welatê xwe ser axê xwe erd kalik pîrkê me cem kalikê di me ecdadê di me î di bin axê de em mehrûm bûne li îdo em nikanin herin ser tirbit xwe em nikanin bervê xwe ber Efrînê de. Di encama dagirkirina Efrînê de zêdetirî 100,000 kes bi darê zorê hatin koçberkirin û ji bo vegereke bi ewle li warê koçberiyê di serma zivistan û germa havînê de her li ber xwe didin.